Di serî de Kurd û Faris gelek milletên li rojhilata navîn vê rojan nû û hatina biharê bi awayekî pîroz dikin. Lê ya di vir de mirov balê dikşîne ser awayê pîrozkirina Kurdan. Nejber ku Kurdim vê yekê dibêjim lê bi rastî Newroza Kurdan ji yên gelên din gelek cudatir e. Bi taybetî jî di van 45 salên dawî de bi derketina tevgera azadiyê re Kurd di xewna mirinê de careke din bi hebûna xwe hesyan. Li gel cejna çandî, wate û nêrîneke polîtîk da Newrozê. Şehîdê Nemir Mazlûm Doğan piştî hezarê salan careke din ruh da berxwedana kawayê Hesinkar û ciwanên li çiyayê Zagrosan. Di pey re Zekiya, Rehşan, Bêrîvan û Ronahî. Di pey de Newroz û serildana salên 1990 Ali Cizîra Botan û Nusêbînê. Di pey de Newroza Beheybet, Al Amedê, Li Akrê, Mahabad, Sine, Kobanê, Efrîn û Qamişlo. Kawayê hemdem Mazlûm Doğan careke din çiraya Newrozê û têkoşîna li dijî dehakên hemdem geş kir. Lewma jî Newroz ji bo Kurdan ne tenê cejne. Newroz roja nû, biryardariya nû û dilsoziya nû ya ji bo geşkirina têkoşîna ronî û pakiyê ye. Vaye îsal jî Newroz û bihar hat. Bihatina biharê re dilê me xweş û geş dibe. Dilê zaliman jî tije tirs û xof dibe. Ez behsa zalim û dehakên îro dikim, behsa Erdoğan û yên weke wî dikim. Van dehakên zalim ên serdemê ji biharê pir ditirsin. Ji ber ku dizanin wê ruhê kawayê Hesinkar qadan tije bike, dizanin wê jinên berxwedêr bi xemla xwe reng bidin biharê. Dizanin wê ciwanên çelenk bi heybeta xwe dengê mazlûman bilind bikin. Û ew zalim pir baş dizanin gelê çiyê nebe palû pişte. Çimkî ciwanên hezarê sal berê ku li ser rêza çiyayên Zagrosan li benda mizgîniya kawayê Hesinkar bûn, hîna jî di paşla wan çiyayan de ne. Weke her sal ew ê îsal jî dinya alem tev ji biryardarî û dilsoziya Kurdan a têkoşîna li dijî zaliman re şahidiyê bike.